Selam aleykum dema we baş. Gelî xwişk û bira jiyana Kurdekî ku ji gundê Hesekê ji gundekî Rojava dixwazim ji we re bêjim. Lê jiyana vî însanî gelek xerîb e, gelek bi derd e, gelek bi êş e, bi keder e. Însanê guhdariyê vê jiyana vî însanî kirine gelek jî pê re giriyane heta ku ez jî çend cara pê re giriyam. Birayên delal Îbrahîm Gabarî Jiyana Îbrahîm Gabar ku xelkê gundekê Hesekê ye. Îbrahîm Gabarî ji bo kurdîniyê li Sûrî tê girtin di zemanê Hafiz Esed de. Wexta dikeve hepsê zewcandî bûye 24 salî bûye kurekî wî hebûye kur jî 5 salî bûye. Wexta ku wî digirin binçav dikin davêne zîndanê malbata wî lê dipirsin. Çiqas çin ber derê kîjan zîndanê ba memûrê mezin ba amira dibêjin herne mala xwe Îbrahîm tune yanê me wî kuştiye. Lê Îbrahîm di zîndanê Ereba de îskence û tade û nexweşiyê dibîne. 24 sala li ser hev Îbrahîm Gabarî di zîndana Sûrî de dimîne. Bi efwa Hafiz Esed derdikeve. Wexta derket derdikeve jî pişta wî xûz e. Çira ji ber ku zîndanê Sûrî tabanê wî jora zîndanê dîwarê wî nizm e, mecbûr serê xwe xwar kin herin bên pirî ku tê de wisa çûne hatine niva xwe girtiye û pişta wî jî hinkî kûz bûye. Wexta Îbrahîm berdidin nizane mala wî li ku ye. Gelo ka mala min li bajarê min ê ewil bû û ya çiye cihekî din. Lê ez wî bajarê ewil ku mala yê lê ez nizanim gelo Heseke ye ya jî qezaka Hesekê ez nizanim. Wexta tê wî bajarê ku berê mala wî lê bû di wê taxa xwe de digere mala xwe naz nake. Bajar mezin bûye û pêş de çûye 24 sal zemanekî dirêj e. Bi rê de ji xwe re diçe û digirî, hêstirî wî têne xwar. Gelo ev e biratiya misilmana ku min 24 sal zîndanê de hiştin û gotin dayik û bavê min re jî gotin ku kurê we tune û ez nema zanim diya min heye, bavê min heye, pîreka min heye tune, pîreka min mêr kiriye, mêr nekiriye, kurê min sax e, min hayî ji kesî nîne. Di kuçe û sokak û kolanê şehrê xwe de digere mala xwe nas nake û nizane. Ji xelkê dipirse. Leqay jinika tê dipirse, leqay mêra tê dipirse, leqay zarûya tê dipirse, leqay gênco tê xorta tê dipirse, kes nizane ku mala wî li ku ye û kes dibe em Îbrahîm jî nas nakin. Lê mixabin ew bi xwe nabêje ez Îbrahîm Gabarî me. Dibe belkî tiştek hatibe serê zarokê min ez ê bêjim e dostî wî me. Li ber derê mizgeftê rûdinê wexta ku milet ji camiyê derdikevin, kalê extiyar derdikevin ji wan jî dipirse. Gelo hûn kes mala Îbrahîm Gabarî nas nakin li vê taxê bû li vê mehelê bû? Yekî extiyar jê dipirse tu kî tu çî Îbrahîm Gabarî? Got apo ez dostê wî me. Got law texmîna min 20 sal heye ku Îbrahîm hatiye kuştin tu teze dostî wî tu derdikevî. Got apo ez ji dervayê welat bûm, ez ne li welatê Sûrî bûm. Loma ez teze hatime ez lê dipirsim. Got kurê min mala Îbrahîm Gabar çiye Qamişlo li taxa Filaha ji xwe re xanî li wir girtine çûne wir ev 10 sal e jî min xeber ji wan nîne. Wexta ku dibe mala te li Qamişlo ye keyfek tê Îbrahîm. Hemd û sena ji Xwedê re dike gelo sax in dayik û bavê min, jina min kurê min sax in. Bi rê de wexta dikeve tirimpêlê û tê û hem ji xwe re digirî û dilovîne û hem de bi hesret e gelo ka vana sax in mirînin. Bi rê de şofêrê tirimpêlê dibêje tu bo çi digirî? Tu kî yî? Got bira derdê min giran e. Min hevalekî xwe wenda kiriye ez lê digerim ez nizanim sax e mirî ye. Îbrahîm Gabarî tê mehela ku jê re salix dane ku li Qamişlo ye. Li Qamişloyê diçe wê mehelê digere dike nake kes mala wan nizane, divê em wî nas nakin. Dîsa ji kala dipirse, ji pîreka dipirse, ji xorta dipirse, zariya dipirse gelo wehayî û kes mala Îbrahîm Gabarî nas dikin ya na kes nizane. Roj bi ser de diçin, diçe ji xwe re li otêlê radizê. Serê sibê car di dadikeve wê taxê û mehelê û car di li mala xwe digere. Eywax! Ku ana wexta kesê û li min guhdarî dikin hûn ê bêjin ê ku li vî însanî zulm kiriye misilman e, ê ku ev zulm lê kiriye hûn ê bêjin misilman e ne wisa. Û hûn ê bêjin xweyê Quranê ye jî lewra ereb ku Quran erebî ye. Wê bêjin xweyê wê ye jî. Got ez bi taxê de hatim zarok dileyzin bi topê dileyzin di kuçê de. Got min got ka ez navê ji cinka xwe bêjim lo bes min navê xwe got. Got min berê navê kurê xwe jî got kesî nas nekir. Min got mala filan kes got em nizanin. Got min navê pîreka xwe got min got gelo hûn pîreka filan pîrekê mala wê nas nakin. Zarokî ji min re got got ew pîreka jinebî bi zimanê wan ew divên ew pîreka bî got min got belê ew pîreka bî. Got ew derê miqabil derê hêşîn ku hewşa wî heye ew ya mala wê jinikê ye. Got ez bi lerz û tirs diçim canê min diricife, hêstirê min tên xwar, gelo ew e ne ew e. Min li derî da. Min li derê hewşê da got xortek hat dora 30 salî ye, meger ew kurê min e ne ez wî nas dikim û ne kurê min min nas dike. Eywax got hate ber derî ji min pirsî got xalo kerem ke te şol heye, te emrik heye, te xizmetik heye. Min got birayê delal gelo mala Îbrahîm Gabarî ev e? Got belê apo mala Îbrahîm Gabarî ev e. Got wisa em bi hev re xeber din got ji min pirsî got apo tu kî yê? Xalo tu kî yê? Got min got ez dostê Îbrahîm Gabarî me. Got apê delal ev 24 sal e tevî îsal ku bavê min miriye. Dewleta Sûrî wî kuştin. 24 sal merû teze tê li dostê xwe digere. Gola û berxikê min qisûrê nenêrî el dervayê welat bûm. Ez hatim min got ka ez jî bipirsim ji ka gelo heye tune. Got bavê min kuştine. Em wisa bi hev re xeber din got ez newêrim yekser jê re bêjim Îbrahîm Gabarî ez im û ez bavê te me ez tirsim krîz derbas bike sekte lê de sekta qelbî û bimire. Got wisa em xeber din dengê jinekê li hundir hat got kurê min ew kî ye? Got wisa kêfa min hat demek way xanima min jî sax e. Got yadê dayika min gole yek hatiye divê ez dostê Îbrahîm Gabarî me ê got bira kerem ke wî derbas ke bîne hundir law. Got em di orta hewşê de tên em em bên nêzê derî got jinik hat nava derî çarka serê wê reş e, kirasê wê reş e, blûzê wê fanûriyê ku lê ye reş e. Roja ku ez ketime zîndanê û heta ez derketime 24 sala jina min cilê zer û sor û kesk û şîn û renglî li xwe nekiriye. Daîma ê reş li xwe kirî û şîna min kiriye. Got jinikê ji min re got kerem ke birayê min derbas be eywax 24 sale ez ewes bûme ez degiş bûme ez hatime guhertin ew hatiye guhertin. Feqet got min wê nas kir. Got got birave ez berpê hinkî çûm got hema got qîr mala min ê got qîr û xwe avête min. Got xwe avêt min got me hevdû hilmêz kir devê xwe kire qirka min û ji kêfa giriya. Got ew giriya ez pê de giriyam got kurê min hat got dayê ev kî ye tu wisa wî dikê hilmêza xwe pê de digirî? Got malmîrato bavê te ye û got ji kêfa kurê min got gurm û kete erdê û xeriqî. Bi Tirkî divên bayilmiş bû. Xeriqî. Got ez ketime etra kurê xwe ya Reb tu kurê min baş bikî. Min teze wî dî tiştek pê nebe. Ava gula hanîn bi ser çavê da kirin, kurê min hişî hat serê wî, me hevdu hilmêz kir, me hev bir hundir. Feqet em hê neçûn hundir di hewşê de pirê em hev re giriyan, got der û cînarê me hatin çi bûyê? Jinka min got zilamê min sax e vay hat. Got ew jî ji kêfa bi me de giriyan. Gerek kêf bikin şûna kêfê de ji kêfa Got hemû em bi hev de digirîn li me teze bû şîn. Em çûne hundirê malê û ez mam ku way kurê min zewiciye Xwedê sebîkek jî dayêkê. Jina min ev hermeta delal ez destê wê maçî dikim ku 24 sal li benda peyayê xwe sekinî û gumana xwe ji mêrê xwe nebirî û mêra jî nekir. Elhamdulillah ji Xwedê re li bajarê Erbîlê Kurdistana Iraqê Şereton Ûtêlê de ez bûm mêvanê Îbrahîm Gabarê me hevdû dî û ev çîroka xwe ji min re got. Hûn hemû bimînin di xêr û xweşiyê de hûn emanetê Xweda bin, ew kesê ku ev zulm jî li vî camêrî kir Xweda heqê wî jî nehêle. Bi xatirê we hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.